Îro ji ehrîmanan afirînere kuştin. Bedewî, ciwanî û kaniyek ji kaniya jiyanê min çiqandin. Ew ê çend landikên xemrê li bejna çend paytextên tirsonek werin pêçan û bi çiyayên bênewal ve werin dalaqandin. Îroj di dawiya havîna paytextekî tirsonek de jiyan ji bo tolhildanê parsûyê her bavik salarekî bi 1946 caran derizand. Îroj rondikan ji bo tolhildanê yeko yeko xwe gintirandin ber bi robaran ve û robar ber bi çemê Seqiz ve diherikin. Şev sêwî dima lê zarokên bêcir soza xwe bi sehereke heloyê re dubare dikirin. Ew asayîşa ahlaqî wê rojê di nav bêahlaqiyê de avjenîn dikirin wekî her car. Rûreşî û bêbextî ji pêçiyên tiliyên lingan bi hetanî eniyeke xwedênenas reşeke qetiranî bû û di secdeyeke riyakar de xwedayê xwe dixapandin. Cotek çavên reş vemirandin lê bi hezaran cot çavên zeytûnî awrên tolhildanê vedidin îşev. Îşev jîna helo ye. Îşev jîna bi bedewiya xwe a bêhempa lê hindî jî bi qedera xwe ya reş. Ji bo giliyê bêxwedîtiya xwe li Qasimloyê devliken û xwedî welatekî bêsînor bike mêvan e. Şerefkendî rûyê îxanetê li bin guhê dîwarê Berlînê dixe û ji Parîsê ber bi paytextê sêdaran ve awirên berxwedanê li gel Şîrîna Elemholî dihelisîne îşev. Belê, belê îşev Qazî bi generalên xwe yên bêepolet ber bi Seqizê ve li ser pişta hespên rehwal bi çar gavkan diteyisîne. Meydana Hilo bi dengê fermandarê Qendîlê Rênas re diheje îşev. Çemê Seqiz gulan diherikîne ber bi kuşkilê zerya ve. Temenim 4000 sal in min Seqizî xwêna wî me. Bexş dikim xwîna xwe bo azadiyê. Ji ecdadê xwe bipirse ew min dizane. Û navê tolhildanê Jîna ye. Û vayê textê zilmê dilerizîne îşev. Ser zendegî azadî, ser zendegî azadî.